بارانا کەسک li welatekî padîşahek hebû. Şevekê di nav nevînên xwe de raza lê xewnek gelek ecêb dît. Di nav va xwedanê de ma. Hema bi carekê hişyarî bû lê demeke dirêj li bin tesîra vê xewnê de xilas nebû. Dema bû sibe gazî pêşkû û falbazên xwe kir, xewna xwe ji wan re got. Ji wan xwast ku bibêjin wateya vê xewnê çi ye. Pêşkû bi hev re peyvîn, bi hevdin şêwirîn. Daviyê yekî ji wan rabû û got: Padîşahê min ê binavdar, înşellah xewna we bixêr be. Lê li gorî gotina we, ew ê di dahatûyê de li welatê me baraneke ecêb bibare. Ew ê rengê baraneke kesk be û mirovên ji vê vexwin dê dîn û har bibin. Dema padîşah ev bihîst, hema di cihê xwe de qilqilî. Gazî xulam û delalê xwe kir û ku derkevin bajêr û xelkê pê bihesînin. Pêra sarinc û bîr, cêr û kûp tije av kirin. Pêra her kes bi meraq li benda barana kesk ma. Velhasil ev roja ku pêşkû û falbazan behs kirin hat. Barana kesk dest pê kir. Kesên ku ava paqij vexwarin tiştek bi wan nehat. Lê yên ji ava kesk vexwarin yek û dîn bûn. Av têra qesrê dike, lê li bajar kesî bi aqil namîne. Hinek ji wan dertên dîwarê qesrê û bang dikin. Ka li wan binêrin, ka li wan dînikin û hovin û hele li ka li wan binêrin. Kesên di qesrê de jî dertên hafa wan û dibêjin. Dînên reben, hele li halê wan. Padîşah jî vê yekê dibîne. Ew rewş bi rojan, bi mehan didome. Rojekê êdî padîşah tehemmül nake û ferman dide kesên dora xwe. Deriyê qesrê vekin, herin ji wê ava ku xelkê min vexwariye ji min re jî bînin. Ez ê jî ji wê avê vexwim. Bi vî avayî bila ew ferq û cudatî ji navbera min û gelê min de rabe. Bila padîşahê dînan jî dîn bibe. û bila ji welatê min re jî bêjin welatê dînan, xem nîne. Kesên qesrê û padîşah jî rabûn û ji vî avê vexwarin û dîn bûn. Çend mehên din barana kesk herikî, çol û çiyayên wî welatî di nava keskayê de man. Padîşah û xelkê wî jî tev da dîsa sağ dibin û dîsa dibin wekberê. Piştî va qewmandinan padîşah xelkê xwe dide hev û ji wan re dibêje: Ez bi we re dîn bûm û welatê me hêşim bû. De xwarinan amade bikin, şahî bikin, dîwarê qesrê hilweşînin, îro roja cejn û şahiyê ye. Tev bi hev re dixwin, vedixwin û ji kêfa radibin dîlanê. Ji ezmanan jî sê heb hinar dikevin û dibin parame. Yek ji çêrokvan re, yek ji guhdarvan re, yek jî ji padîşahê dînan re. Çêroka me çûnê diyara, rehmel dê û bavê guda.